Wî wextî de wan wê rojê di wan rojê di vekolînê de çend kesek li gomanlêkirî hatine girtinê hatine hecizkirinê li bingehê nivîsîngeha nehêlana gunehbariya. Bi rastî roja heştê duhî wekû 86 cenazê Dilînê li nav çemê nêzîkî Nadiya Duhokê hate dîtinê bi kuştî ve ku dîsa ve wekû ev kesên hatine girtinê û gomalê êk ji wan e, êk ji wan tometbar e, danpêdan kiriye bi kuştina Dilînê ku roja duyî cejnê saet şeşî êvarî Dilîn li taxa Zozan evî evî mutehemiyan vî vî mucrimî Dilîn dîtiye û ku nas dike Dilînê hevalînî li gel bavê Dilînê heye wextê li gel diaxivit Dilîn qani'et bit li gel ke û kelîmet mam li gel diaxivit û Dilînê dibite taxa xebat di wê dirikê re dibite di nav wan çema de. Lewma Dilîn li gel vî zelamî çûye jî ku ev ev kesê henê yan ev mutemê henê nasiyarê babê wî ye gelek care li dev babê xwe yê dîtî dubare tekîd dikim du cara tekîd kirî gotiyê mam yê qani'e kirî biriye di nav wan çema de. Piştî biriye di nav çema de Evî mucrimî bo hezêt xwe yên nerewa ku da bi kar înit, belê dilîna dilînê bizav kiriye û qebîl nekiriye piştî muhawele kirî ku bo hezêt xwe yên nerewa li gel dilînê bikit. Dilînê hawar kiriye û kiriye qêjî. Evî mucrimî darek tanekî re şikandiye, ew dare gel yê tîj bûye.